İsmail Beşikçi. Nivîskar û civaknas İsmail Beşikçî ku li Washingtona paytexta Devletên Yekgirtiyên Amerîkayê tev li konferansekê bû. Wekî axaftwan beşdarî di paneleke li zanîngeha bajêra New Yorkê de kir. Panela ku navê wê Pirsgirêka Sedsalî ya Kurdan bû, ji hêla civaka Kurdên Amerîkayê ve hate li darxistin. Beşikçî balkişan ser pirsgirêka Kurd ku sed salin nehatiye çareserkirin û wiha got. Pirsgirêka Kurdistanê pirsgirêkekî 100 salî ye. 100 salan ev pirsgirêk nehatiye çareserkirin û her kuçuye girantir bûye. Em rexne li İngiltere, Fransa, Amerîka û welatên diniyê dinyayê dikirin. Lê belê yên ku divê ewil werin rexnegirtin Kurd bixwane. Ya ku rê nîşa Kurdan bide û wan teşvîk bike tevgera rizgarî ya netewî ya bengalî. Lewra gelê Mislimanê Bengalî serxwebûna xwe ji Devleta Misliman a Pakistanê girtiye. Dewleteke Kurd xistîne bin destê xwe hemû Mislimanin. Kurd bi dirûjmên biratiyê tên xapandin. Piştî genosîdan biratî nabe. Piştî îskenceyan ku di zindanên Navbenda Ewlahiya Sileymaniyê hatine kirin, em nikarin qala biratiyê bikin. Beşikçî balkişan ser bikaranîna gazên jehrê ya li hember Kurdan û nebûna nerazîbûnê li hember wê û wiha got. Hiçbiri arkadaşlar Yek ji hêzên emperyalîst li welatên ku wan dagir kirine gazên jehrê bikaranîne. Lê belê rejima Saddam Hüseyin 16 Adarê 1988 li Helepçe gazên jehrê avêtin û zîdetirê ji 6000 Kurd hatin qetil kirin. Li tu derekê dinyayê li hember vê genosîdê nerazîbûnek nehatiye nîşandan. Tenê lê bajarê Tel Aviv ya İsraîlê li hember genosîdkirina Kurdan xwepêşandanekî nerazîbûn hate li darxistin û ji wê jir dinya qetliyama Helepçe hesiya. İran çawa Kurdan bi rê vedibe? Em dizanîn, wekî polîtikayekî bê biryar her roj ciwanên Kurd dar vedike. Bi avayekî sîstematîk darvekirina ciwanên Kurd yê 20 salî genosîd e. Her wiha rêxistinên wekî Daeş û Heştî Şabî jî li hember Kurdan hatine danîn. Ev rêxistin ji bo asekirina Kurdan ji hêla dewletên Misliman ve tê pêşgirêkirin. Tirkiye ji genosîda Dêrsimê pêkanî û polîtika dewletê jî asîmîlekirina wan Kurdan bû, ku ji genosîdê rizgar bû. Politika devletê ji sala 1923 vir ve li ser qedexekirina zimanê Kurdî pêk hatiye. Beşikçî balkişan ser wê yekê ku Tirkiye, Iraq, Sûriye û İran baveriya xwe bi Amerîkayê nayînin û Amerîka jî baveriya xwe bi wan welatan nayîne û wiha domand. Türkiye, Irak, İran. Hêza ku Amerîka piştî İsraîlê baweriya xwe tînin Kurdin. Ji ber vê yekê divê Amerîka ji hêla madî çek û pêwîstên leşkerî û dîplomatîk ve pitir piştgiriya Kurdan bike. Kurdan referandumek li dar xist. Lê belê ne Amerîka ne ji hêzekî dinya navneteweyî ev referandum qebûl kir. Lê eger Amerîka di mesela referandumê de piştgiriya Kurdan bikiya wê gelek baş bûya. Panela ku gelek kes têda beşdar bûn bi beşa pirs û bersiva bi davî hat. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.